Partiya Sosyalistler Kürdistan, PSK u Partiya Azadiya Kürdistan Pak, Bıdahuyaniyeke Hevbeş, Ragahandın ko Rapırsina Sarxabuna Kürdistan eş ber peyvistiyan u demeke rasta hatiye kirin, u bangu dağfaz la hamu aliyan hat kirin ko rez ve irade ku bu avayki behez hatiye aşkere kirin, begren Serokê PSK Mesûd Tek dazanî ku destkeftiyên li Kurdistanê bixwîna şehîdan û ked û berdelên gelê Kurd hatiye merheleya ku îradeya serxwebûnê ragihînin û pêwîst e her ber û alî rêz li daxwazên rewayên gelê Kurd bigirin. Em pişkiriya vê yekirî, ikinci ber ew ye ku mafî demokratîkê ya gelê Kurd e. Wextê wî bû, di wextê xwe de hatiye encamdanî. O gel kurcu bu rejeyi ki gelek bilin şu ser sandoka o bu denge ki gelek rejeyi ki gelek bilin deng da o got em na hazın o ne karın de çarçuve Irak'a İro'da bijin. Revebren partiyin siyasi Raghandı ki gengeşi urekneyin denkirin sürüştüğüne lebreyen rava ubavaya ki demokratik nişandana irade akuya gele Kürd raji dve hamu devletu ali rezdar ben. Cigre Saroke Pake Vahit Abaji Balekşan ki kırna rapırsine bu xo tıştaki giringe u deste Kürdaj bu parasına destkeftiyen xo xurt tırkiriye. Referandım jubo Kürda tapu yeke. Ev tapu kijan vakti Kurd bu xwazın karın teyhin rojefi. Yani em vak pak dibêjin ki pêwîst bu referandum, pêwîst bu o Kurda gotin ki em dixwazin mafên xwe serxwebûnê bikar bînin. Di civîna çapemeniyê de ji bo şehîdên Kurdistanê ji rêzgirtin hat kirin û bar hat kişandin ku hemû destkeftiyên Kurdan bi berdelên giran hat nevdestxistin û divê bên parastin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.